Bi navê Tevgera Kongra Star a Kantona Hesekê, bi felsefeya Jin Jiyan Azadî em sêyemîn salvegera şehadeta Şehîd Mehsa, Jîna Emînî û fedakareyên wê ji bo azadî û jiyaneke birûmet û berxwedana wê li Rojhilat Îran bi bîr tînin û îradeya jinê li dijî hemû binpêkirin û zordariyên ku hemû ku hebûna jinê înkar dikin û hewl didin ramana wan a têkoşer û rizgarker ji holê rakin nîşanî cîhanê didin. Keça Kurd a 22 salî Jîna Emînî di 13 Eylûna 2022 de dema ku ew bi malbata xwe re ji bajarê Seqezê li Rojhilatê Kurdistanê ber bi Tehranê ve diçû da ku serdana xizmên xwe bike, hate girtin bi hinceta ku ew bi rêk û bêk hicabê li xwe nake. Ji aliyê dewreyeke bi navê polîsên exlaqî ve rastî êrişê hat û ew birin navenda binçavkirinê ya Vozara li Tehranê. Di dema binçavkirina wê de Jîna rastî îşkence û lêdanên giran hat. Di encamê de sê rojan ket komayê û dû re di 16 Eylûna 2022 de jiyana xwe ji dest da. Şehadeta Jîna Emînî pêleke xwepêşandanên welatparêzî li dijî desthilatdariya otorîter a Komara Îslamî û eşkerekirina binpêkirinên wan ji mafên mirovan re di nav de binpêkirinên sîstematîk û mafên jinê de destpêkirin ev yek bû sedema sloganek bihêz da ku tevgera jinê de derket holê û bilez li çar aliyê cîhanê deng veda. Hîna jî jin û dengên nerazî û civak li Îranê tên armanc girtin. Li Îranê gelek rewşên girtin û darvekirin siyasetmedarên jin hene ku ji bo jiyaneke birûmet têdikoşin û avakirina civakeke azad û demokratîk ku tê de edalet û wekhevî serdest be. Em wekî tevgerên jin li Bakur û Rojhilatê Sûriyê daxwaza rawestandina van kiryaran, rawestandina van binpêkirin û girtinan û berdana hemû girtiyên jin ên girtîgehên Îranê de bi taybetî çalakvanên siyasî yên jin ên ku çarenûsa wan hîn ne diyar e dikin. Em bang li rêxistinên mafên mirovan dikin ku ji bo bidawîkirina van binpêkirinan bi lez û bez mudaxile bikin. Jin bingeha civakê ne û divê hemû mafê wan bên parastin û parastina rûmeta wan bê kirin da ku jiyaneke azad û birûmet misoger bike û civakeke azad demokratîk ava bike. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe.